حالا آقای حسین کجابیت میگن برنامه شروع کنیم. گفتن که یک ماندیزه بهرا بری ریوبریا طالبان ل افغانستان د زانکویکی دا کاری اکادمیسیانی دکر. دما طالبان تی سرکار او خباتن جنا قدخه دکه او جی جزانکوی تی دورخستن. بهرا سالکو نیو دبن ریوبریا طالبان دا به اوایکی بتال لمال رودنه. پاشه جی افغانستان درد کفه او تی ترکیه. او آنا لزانکویا انقره دبشا جواک ناسیه دا دکتورا دکه. بهرا گاواروشا جنا لافغانستان دنرخینه دبیجه. طالبان جن خستناو مالی به tena serê xwe ti jinek nikare derkeve der. Taliban geldikten sonra biliyorsunuz kadınların durumu Piştî ku Taliban hat, revşa jinan kete asteke gelek xirab. Ana jin ji hemû mafên xwe mehrum mane. Mafê van hatiye qedexe kirin. Mafê perverde, mafê dibistanê, mafê zankoyê, mafê xebatê ji bo jina hatin qedexe kirin. Disa jinek be mehrem nikare derkeve der. Ev ji hatiye qedexe kirin. Reveberiya Taliban li Afganistanê 2 sal paşta hîşt. Di nav 2 salan da gelek penaber ji Afganistanê derketin. Seroka Komela Hevkariya Jinên Türkmen yê Afganistanê Gülşirin Beyler û nivîskara Afganî Katera Tugra gavarewşa Afganistanê dinirxinin nêrînên xwe wihatînin ziman. Afganistan'da kadınlar zaten çok sıkıntıdaydı. Li Afganistanê jin ji xwe di nav gelek tengasiyên de bûn. Piştî ku Taliban hat ev tengasiyên van bêtir zêde bûn. Dikarim bêjim ku ana hemû maf û hukûqên jinan hatin pempêkirin û girtin. Biz bunu çözüleceğini düşünürken daha iyi... Em li bende bûn ku revşa me li Afganistanê baş bibe. Li mixabin gava Taliban hat ev revşa bêtir xirabtir bû. Di her warî de pêşiya me jinan girtin. Mafê derbirinê bi tevahî ji destê me sendin. Manîzdeh Behra radigîne ku li Afganistanê êdî ti jinek ne dikare di karê dewletê da û ne jî dikare di sektora taybet da bişixole. Bê zilam ti jinek nikare ku bi serê xwe tev bigere. öğretim görevlisi olarak çalıştım. Aynı zamanda Ez li Afganistanê di Zankoyê de akademisyen bûm. Dibin berpirsiyariyê min de kovarek jî hebû. Hin aktiviteyên me ye jinan yên civakî û çandê hebûn. Lê piştî ku Taliban hat, evana tevahî hatin qedexe kirin. Tundiya Taliban gava li ser min zêde bû, ez jî hatim Tirkiye. Piştî ku Taliban li Afganistanê hate serkar, gelek penaberên Afganî li ser Îranê ve derbasî Tirkiye bûn. Heta niha jî li Tirkiye çend penaberên Afganî hene zelal nîne. Lê li gorî hin zeman tê gotin ku di navbera 300,000 û 500,000 dane. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enkere.